Ne bi tenê ji ber ku dibistan û nexweşxane bûn. Ev dibistan mesela dibistana Şemoka di gundekî de ye, ew gundaya dûrî bajêr e, ne tiştekî eskerî li wê dekê heye, ne têkiliya wan bi eskerî re heye, ne bi tiştekî. Yanî bi tenha tenya medreseke keçik di wê dekê de ji xwe re perwerdeyê dibînin, dixwînin û keçikê giştik jî zarokê biçûk in, zarok in yanî di bin temenê 18 salî re ne. Ev kesaya dibe wek tiştaya yan jî ev kiryar têye xuyanîkirin kiryarekî sûcê şerî 100% e û ev tişt bi qesd hatiye kirin. Di kîjan dadgeha navnetewî de be têye xuyanîkirin ku dewleta Tirk zarokên di bin temenên 18 salî re û di dibistana xwe de bi aramî ji xwe re dixwendin û fêr dibûn hatine kuştin ev her kes li ser vêna bi biryarê diyek. Dadgeh ji mafê wê nayê ku li ser bisekin wek mînakên ku me gotin dewleta Tirkiye çi kiryar kirine. Ji mafê vê dadgehê yê ku bicihkirina sûcên şerî ku dewleta Tirk kirî ya jî aletên alavên ku li gel wê nane ku kirine. Mesela binaskirina mafê Rojava ez bawer dikim awaya cîgehên siyasî jê re pêwist in ku vê biryara hanê bidin. Lê tevî jî yanî ji ki ji wan dadweran ev biryareke wisan weke pêvekekê gotin tiştekî rewa ye ji mafê Rojavayê bi giştî ki ew çarenûsa xwe bi xwe biryara wê bidin.